Agirê Zagros e, yê malê Zeyneb Ato ye. Navê bavê min Elî ye. Navê dayika min Fatma ye. Li Kobanê dayik bûme. Hedefa min YPG de yanî rizgarkirina gelê xwe ye. Ji bona hemû gelê Rojava parastina wê yanî xwedî lê derketin ne yanî nehiştina ku dagirkeriya dijmin ku ser de Dager bike em wî rizgar bikin wî Rojava. Yanî hedefê min tê de ew e em gelê xwe rizgar bikin. Nehêlin ku gelê me têkeve bin destê dagerkeran de. Yanî bi xwe xwe xweseriya xwe tev bigerê. Em jî wekî li derê artêşekî YPG, YPJ wisa gelê xwe parastin de. Yanî hedefê me ew e.